گرتیên berên siyasî li bende mûçeyê. Hikûmeta Iraqê di sala 2010 da biryar da ku mûçeyek bide wan kesên ku di serdema rejîma Beasê de li ser karê siyasî hatine zindankirin. Nêzîkî 9 salên 20,000 kes ku dibêjin di serdema rejîma Beasê de hatine zindanîkirin û navê wan weke zindaniyên siyasî hatine tomarkirin. Li bende mûçeyê yek ji wan dibêje ku pismamê wî û çend kesên din ku zindaniyên siyasî bûne mirinê û mûçeya xwe jî vernegirtine. Piştî hikûmeta Iraqê di sala 2010 de biryar da ku mûçeyek bide wan kesên ku di serdema rejîma Beasê de li ser karê siyasî hatine zindanîkirin li sînorê parêzgeha Duhokê lejeneyek ji bo tomarkirina navên wan zindaniya siyasî pêk hat ku dadgerekî serpirêştiyê lejeneyê dikir. Her kesê ku belgeya wî hebe ku di serdema rejîmê de ji ber sedemên siyasî hatiye desteserkirin navê xwe tomar kir, wê demê nêzîkî 21,000 kes navê xwe tomar kir, lêbelê heta niha 1300 kes mûçeyê zindaniyê siyasî werdigirin. Cebar Abdulmehîd yek ji wan zindaniyanek ku di sala 2019 de navê xwe tomar kiriye û heta niha mûçe vernegirtiye. Cebar ji Rûdawê re diyar kir piştî ku me navê xwe tomar kir demeke dirêj bi karûberên tomarkirina mijûl bûn, ji bo me nasname jî derxistin lê heta niha dînarek jî nedane. Cebar Abdulmehîd bi temamî jê xwe ji vê mûçeyê bêhevî bûye û dibêje ew bû cara sêyem e ku bi hestên me dilîzin, carek gotin yên ku bo behreke hatine veguhestin mûçe dê ji wan re weredayîn, careke din gotin kesên dema Enfalê de zirar gihîştiya wan dê werin qerebûkirin. Ew bû 9 sal em li bende ne û me heta niha dînarek jî vernegirtiye. Li gor gotina Cebar çendîn zindaniyên siyasî ku navên xwe tomar kirine mûçeyên zindaniya siyasî vernegirtin û mirin. Berpirsê komkarê zindaniyên siyasî li Duhokê Kamil Zêweyî li ser vê mijarê dibêje ji sala 2010 heta niha nêzîkî 21,000 kes li Duhokê navên xwe veke zindaniyên siyasî tomar kirine. Vecbeya yekem heta heştem ku 1300 kes bû navê wan hatin vegerandin û niha mûçe verdigirin. Navê wecbeya nehem heta sêzdehem ku hejmara wan 7000 kes e bo Hewlêrê hatiye şandin, wan kod û nasnameyên xwe yên taybet wergirtin. Lê hejmareke mezin jî heye ku heta niha kod û nasname vernegirtine. Li ser sedema nedanan mûçeyên wan kesên ku kod û nasname ji wan re hatine dayîn, Kamil Zêweyî diyar kir ku ew vedigere ser hikûmeta Iraqê û Wezareta Şehîd û Karûberên Enfalkiriyan me karên xwe temam kirine, em li bende wezaretê ne da ku form ji me re bişînin ku kod û nasname bidin wan zindaniyan, lê wezaret dibêje forma me tune ye. Haydar Barzanî ku endamê lijaneyek şehîdên Parlamentoya Iraqê diyar dike ku haya wan ji vê mijarê heye û dibêje niha navên 21,000 kesan hatine amadekirin da ku hikûmeta Iraqê mûçe bide. Ji wan 6000 nişteciyên parêzgeha Duhokê ne. Em heta meha 6 li bende parlamento û hikûmeta Herêma Kurdistanê ne ji ber ku kesên mûçe verdigirin, li parlamentoya Iraqê ji bo wan yasa derketiye. Divê parlamentoya Iraqê vê yasaya hikûmetê Iraqê pêspesend bike. Eger heta 6 vê mehê yasaya pesend nekin, hemû alî dê verin ser xet. Li gor Haydar Barzanî beşek ji sedemên nedana mûçeyan zindaniyan siyasî xelatiya parlamenterên Kurdên berê yên li parlamentoya Iraqê ne, dibêje dema ez çûm Bexdayê min serdana dezgeha zindaniyên siyasî yên Iraqê kir, dosyaya zindaniyên siyasî yên Kurdistanê toz li ser rûniştibû, ez li pê wê mijarê biçûm heta ez li gel Serokê Encûmena Wezîrên
جی رونشتم و من داخواز کرد و مافین زندانیین سیاسیین کردستانی جی دست نچه نها توپ لقادا پارلمنت و حکومت حرم کردستانیه اگر حتی ما شش و یاسای پسند نکن از دل لگل زندانیین سیاسی خواه پیشاندانی بکم